Gelê guhdara deqekî bisenin ez ê meselekî we re bêjim. Ez dixwazim hûn vê vîdeoyê derbaz nebin û YouTube kanala min jî hûn bibine abone bira aboneyê me zêde bibin kî ev ilmê hanê em bela bikin fayde bide însanan. Ez ê ayetekî bixwînim înşallah ser wê ayetê ez ê tiştekî meselekî we re bêjim wê meselê înşallah Xwedayê Teala me hemûya bide îstifadekirin. Xweda Teala dije di ayetê kerîme de Estağfirullah ve men yetteqillah yec'al lehu mexreca. Kê teqwa be ji bona Xwedê, Xwedê deriyekî jê re vedike. Deriyekî xêrê jê re vedike. Ve yerzuquhu Xwedê rizqekî dide min heysu la yehtesîb. Ew ê qe hesab nekiriye, nizane. Xweda Teala ew cî ew nezanî wir da rizqekî didê jê re nîmetekî mezin didê da. Îca qe hesab nekiriye, nizanbiye ev îşê hat çêbe, Xwedê jê re vedike. Ser vê ez dixwazim meselekî bêjim. Dibêje feqîh kebiye, yanî yekî telebekî ehlê ilmê, zaf teqwa biye, zaf muteqî biye, zaf xwedatirs biye. Îca hecar mala xwe diçe medresê, tê nav feqîya dixwîne, rojekî ber baxçê yekê de derbas dibe. Ber baxçê yekê de derbas dibe. Lê dirne di baxçê wî de darê sêvê wisa berjêr bûne. Dilê wî diçe sêvekî. Dibêje yaw hema ez sêvekî vekim bixwim çi pê bê. Hema destê xwe davije sêvekî vedike ew ê sêvê dixwe. Dema wê sêvê dixwe tirsa Xwedê dikeve qelbî wî. Yaw dêje min ça ev sêv xwar, ev sêva mala ya mêrkê bû, yanî malê heram e, eva heram e, Xweda Tealê hesabî min bixwaze, ez ê roja qiyametê hesabî ça bidim. Wisa dikeve weswesê û dikeve duşuncê tê mala xwe. Medresê de dikeve tê mala xwe dije diya xwe dije dayê wele hal meselê min vê meselê ev e. Belê gelê guhdar ev mesele hanê gele ser ewliya jî tê gotin, ser alima tê gotin feqet ez evê meselê ha dibêjim kî mintiqê ser vî meselê welî hebin bira ser vê xwe ra vê manê bide ser. Dibêje here ba mêrkê diya wî dibêje here ba wî mêrkê bêje wî zelamî bêje min haniye baxçê te de sêvek de hildaye min ew sêv xwariye heqê xwe helal ke. Ew feqî, ew telebe, ew gencê delal radibe diçe mala mêrkê. Mêrik jî mevrekî zaf zengîn bîye, deriyê wî dide, mêrik derî vedike, ce selamu aleykum, ew ce aleykum selam. Ce kerem ke, dije kekê, dije ez derê baxçeyê te derbas bûm, min xwe re sêvek hilda, min ew sêv xwar, ez Xwedê dirtisim, ez hatime tu wê heqê xwe min helal kî. Dibije niha tu seba sêvekî hatî, dije belê. Dibije wele ez helal nakim. Dije tu çira helal nakî? Dibêje ez çira helal kim? Yanî ew meriv tîne vî gencî îmtihan dike ka bi dilê xwe hatiye helalkirinê yoxsa çavê wî hema wisa ew ê ye. Yanî bira bêjin eva hatiye xwe te helalkirin. Dibêje tu çi emrê min dikî ew genc tu emrê min bikî ez ê salek baxçeyê te de bixebtim. Dibêje nexêr. Dibêje ez heqê xwe te helal nakim roja qiyametê hesabê xwe te bixwazim. Ê dije kerem ke tu heqê xwe min helal bike tu çi dixwazî ez ê bînme cî. Dibêje kî ê de werê ez ê tiştekî bêjim eyer tu bînî cî ez ê heqê xwe te helal bikim. Kerem ke dibêje qîzeke me heye kor e û ker e û lal e şil e û şeht e yanî felc e. Eyer tu wê qîza min re bizewcî û bi jinanî xwe re hildî ez ê heqê xwe te helal bikim. Yaw dibêje ça qîza te kor e, ker e û lal e û felc e. Dibêje wisa tu vê qebûl bikî ez ê heqê xwe te helal bikim. Û dibêje rojek ji te re mudet. Ew kurik dizvire tê mala xwe diya xwe re dibêje. Dije dayê ez çi bikim? Hal mesele wiha, ew heqê xwe helal neke. Dije kurê min îstihare bike. Radibe êvarê du rekat îstihare dike, destê xwe vedike dije ya Rabbî ez vî îşî hanê diparêzim ba te. Ev belake musîbetek hatiye serê min. Ya Rabbî eyer ev keçik min re xêr e tu derheqê min de xêr yazkî û bidî nîşanê min. Eyer şer e jî tu şer bidî nîşanê min ez ê ka çarekê xwe re bibînim ya Rabbî. Dua dike û mêja îstixarê dike û radizê, şevaqê xewnekê xweş dibîne, dibêje diya xwe diya wî dibêje o zeman here wî keçikê re bizewce. Radibe tê mala mêrkê, dibêje mêrkê de dibêje kekê min qebûl kiriye ez ê qîza te re bizewcim. Ê dije temam min jî heqê xwe te helal kir, dibêje here odê keçikê bibîne tu keçik hev bibîne. Diçe odê lê dine keçikeke zû cemal, wisa rind, wisa sipehî, dimîne heyrê dimîne ecêb. Dibêje Heva nîbe gerene ev keçika ha rind, çavê kor û devî wî lal û zimanê wî lal, goyê wî ker ka felç jî nîne. Keçik tabî xeber nade, ew zan dike keçik kor e, lal e, ker e. Keçik jî eselamu aleykum, dibêje aleykum selam. Dibêje ma tu dikarî xeber dî? Dibêje belê ez dikarim xeber dim. Êje ne bavê te gotû lal e, nikare xeber de. Dibêje erê ez lal im, min tu car derew nekiriye. Min tu car xeybet nekiriye. Min tu car dedîqodî nekiriye. Min elê kes de xeber nedaye. Ê dije te min dibînî ce belê te dibînî. Ê nece bavê te gotu kor e. Dije tu car min nezera rênîna tişta nebaş tişta pîs nekiriye. Ê dibêje bavê te got ker e. Dibêje berê ez ker im. Min tiştê pîs goyê xwe nedayê, tiştê nebaş min goyê xwe nedayê, xeybet û ditixwendin goyê xwe nedayê, ciyê tiştê nebaş tê xeberdan ez rabûm ve çûme. Ê dije bavê te goto felc e, gotiye belê felc e, felcê manewî ye. Yanî tu car min nigê xwe, destê xwe, wicûda xwe tişta nebaş ra nebiriye. Ê dibêje demekê Xwedê îkram min re kir, dije belê însan teqwa be, însan Xwedê birtise, Însan heramiyê xwe biparêze, Xwedê jê re rêkî vedike û ew tişta wî hesab nekiriye rizqekî didê de. Rizqekî wisa didê hesabê wî de, kitaba wî de, duşinca wî de, aqilê wî de ew hesab tune bîye. Belê gelî guhdar eva mesela hanê de û ev ayeta hanê de ew ê Xwedê birtise we men yetteqillah ew ê Xwedê birtise qarşî Xwedê teqwa be û heramiyê neke Xwedê jê re mexrecekî vedike, Xwedê jê re rêkî vedike. Û Xweda Teala wî şexsî çi dike? Ji heramiyê diparêze û Xweda Teala rizqekî didê, ew rizqê Xwedê de ewî qe hesab nekiriye, ewî qe nehaniye aqilê xwe. Ber wê gelî genca, gelî guhdara em Xwedê birtisin, em îşê xwe hemî anegurê emrê Xwedê bîne cî, tiştekî em bikin wekî guneh be em bêjin, em Xwedê birtisin, tobe bikin, îstixfar bikin, wellahî Xweda Tealayê derîkî xeyrê me re veke, Xwedayê Teala rizqekî wisa bida me em nizanin ew rizq ku hatiye. Îca ber wê eva meselekî zehf xweş bû û ez dixwazim hemî guh binê de careke di dibêjim YouTube kanala me heye abone bin û bira ev hizmeta hanê bela be Xwedayê Teala teqwekî wiha nesîbê gencê me hemiya bike û xortê me hemiya bike me baş bike me bike hevalê başa ez we hemiya emanetê Xwedê dikim Esselamu Aleykum we Rehmetullahi we Berekatuh.